Yaw di dinyayê de çiqas mirovên vala hene tênê me dibînin ya. Binê binê nizam ser navê kê peyam dişîne û dibê dev ji te bernadim. Ev kî ye Salo? Kesek beradayiye bavo em ji wan re dibêjin hesabên fake. Hesabê fake çi ye? Hesabên sexte sexte ye bavo. Ha hesabê sexte. Ê ê çi dibêjîtin? Ya qaşo dibê ez ji wan heco me ez dixwazim bi te re bipeyvim ha. Vêca tu Civan Haco, efsaneyekî wekî Civan Haco bixwaze telefonê te bike, erê? Erê ez jî wî dibêjim, aman di dev jê berde kesek beredayiye. Erê tu xwedê tu bo ji bo xwe şolekî nabînî? Şol? Anê berê xwedê. Şol çi ye bavo? Kuro kar, kar ma ez bi kîj loxet li gel te diaxivim? Loxat çi ye bavo? Ya Rabî, logat, logat! Logat çi ye? Kuruma tu kîj devokê te axivî sal e? Devok ê em mişan a medresa Farqînê ji ber wî devoka min guherî bavo. Ya Rabî ya Rabî ya Perîxan Kiçê Perîxan ka were ev ev kurê te bi kê ve çûye tu xwedî key. Baba Mistefa ka tu çi dibêjî ka bisekîne. Erê aha Dilşa ye dengê xwe bişînim. Alo Dilşa xwişka min tu çi dike baş î înşallah. Wela em jî baş in hema ber rehma Xwedê rûniştin. A Dilşa Nebî ya? E belê belê. Silavê min lê bike silavê min lê bike. Mistefa hene ka hûn jî baş in. Ê bi Xwedê em jî erê bi Xwedê. Dilşa xwişka min tu ya baş î? Kurê min eva çi lê xira bû. Erê dayê cardin bişîne. Tiliya xwe deyne serê cardin bişîne. Ê kure hut-hutew. Te ev telefona Android nîşa daye bi Xwedê dê belav serê me bên. Xwedê dê kevir bi serê me de barin. Allah Allah. Mistefa. Perîxan. Mistefa. Bêje bêje Perîxan. Ez ê bêjim de ka bisekine. Yek di neşe bêje kurê me heta te heta tu yî tamam. Te fam kir? Ya duyem Ya duyemî jî ez ê telefon jî bikar bînim, ez ê her tiştê jî bikar bînim, çi kemasiya min te heye ha? Te ya dilê xwe got Perîxan. Erê. Anê vêca berê xwe de vê bêmerîfetê. Kuro day bûbûne yek û li hemberî min derê dikevin. Ya Rabî hut hutê re. Ê ka ka bêje ez ê wisa disa tiliya xwe dan. Erê dayê a tiliya xwe awa bide serê xwe bişîne. Êca xwişka min Dilşad tu çi dike baş î înşallah. Walla em jî baş in hema ber rehma Xwedê tên. Tu çi nayê bi Xwedê hema em jî a Mistefa jî li vê deriya siba. Dayê can a ne hewceye tu cardin axaftina xwe dubare bikî axaftina te ya berê çû. Ê bêje kurê me nizanî. Ne nizanî na nizanî te. Kuro li dayika xwe hişyar derkeve. Perîxan nê ser ser WhatsApp û face meys bo qet tiştê siyasî parve neke ha. Ev bo te got, Xwedê ev ne wekî lihêf û balge çêkirin û şîrdostin û îş û emel û paqijkirinê malê ne. Xwedê dilawzat got te tiliya xwe pê lê kir, Xwedê ji me stand. Roja paştir Dîlan û Seyran li ber der doranê me ye. Ha ev bû min bo te got. Yah! Erê bi Xwedê. Erê erê te baş ku min nedizanî baş bû ku te got Mistefa. Baş bû ku te jî fam kir. Erê erê ez ez her tiştê jî baş fam dikim Mistefa ez Na na ez çi karim e heya başa bi nizamê Facebookê ez ê bo xelkê telefon vekim ez ê serî de bo babê te telefon vekim ê ca ez ê bo babê te çi bibêjim tu zanî Mistefa ez ê bêjim ez ê bêjim bavo xeberê te heye yan na Mistefa her çar zeviyê te ji firotine. A de vê ca were berê xwe de va fêl û silaxeta kiçê we nebê na bera min û bavê min nexweş neke. Na na ji xwe nexweş e ka. Ez te dayê xeber. Heta te wê telefonê ji destê xwe derxe. Alo bavo tu çawa yî baş î? Bi xwedê em jî baş in baba ez tême destê te. Ev Mistefa ji eva rex min rûniştiye erê bi Xwedê. Ê bavo te çima her çar zeviyan firotiye ma ne heyf e? Babo henek al te diket, yarî al te diket, babo jê bawer neke, jê bawer neke. Ha, çawa xeberê te pê nîne? Ê Mistefa ji te re nego? Ma ne te Bavê te ye ay çiqa aciz bûye. Babo Perîxanê ji te re çi gotibî bi Xwedê newe. Ne weye baweriya xwe pê nîyeyne û min ne zevî firotîne û min ne parê te xwarîne. Dixwazî te navbera min û te xirab ket. Alo, babo, babo. Rebe çika ez di vê telefonê de neaxivim. Hut hutê re hemû tişt ji binê te derketine. Netirse Mistefa, netirse. Allah. Cak cihê xwe rûnê bisekîne. Dengê telsizê tê ba. Çi? Ji perî xan ka hiş be hiş be. Xwedê deng û dorekê li dorana xanî tê ka bisekîne. Ev xwedê got olay mehelî ew behsê olay meheliyê dikitin. Mistefa derî lê dixin. Mistefa rabe. Rabe bi Xwedê hatin. Hatine mala me. Ro ka bisekîne ez çim derê veke. Na na kuro na na be nekeve nekeve nekeve. Kuro ka derê veke Na derê na veke. tu jî neçe tu jî neçe tu jî neçe. Kuro hit hite û derê veke dê derişkin heyfa derê me. Roj baş. Kuro bêje roj baş hit hite reş. Roj baş roj baş. Malbata bi paş navê Brûsk hûn in gelo? Belê em in belê. Ez li ser parvekirinek we hatim. Ev parvekirin li ser. Xwelî serê me we bihîst kesek ji me ser telefonê tiştek parve kiriye hatine me bi çav vekin bavo. Abî Perîxan min sed cara gote tu tişta ser Facebookê parve neke parve neke parve neke. Telefonê xwe veşîre telefonê xwe veşîre. Ka bîne bîne telefona xwe deme. Telefona te Kora xwe da telefon. Heta tew derveke. Te çima derî li ser rûyê min girt? He bibore min got qey hûn ketine hundir ji ber wî min derî girt. Kuro bêje roj baş ha me got belkî dizay bî hîzay bî çi zanim. Gelek diz kevne xaniyê me. Belê. Perîxan tu xwe te piş me. Belê. Kê nivisî? Çi? Ji we kê nivisî? Yani em, Na na. em dixwazin kê nivisî be em peyda bikin. Ne ne tiştek ne nivîsiye ez xwendina me tiştê ji xwe Mustafa sana kurê me ev ji heyata xwe de tiştek ne Ez bawerim we min şaş fêm kir. Na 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 nexape bavo nexape yanê ji ew kê hatiye rola ew kê baş dilîza bêseref. Kuro tamam hinekî bêdeng be. Te û bêdeng be sekin ez ê tu niha gel axivin. Ez benî belê me fam kir. Xwedê em zanin ka tu kî jî. Belê ema ez dixwazim tu rastiyê ji me re bêjî. Yani ji zû Tu ve ji ye Perîxanê digerî an bi heta te reş digerî. yani ji zû ve ye em nivîs û parvekirinên vê profîlê dişopînin. Belê. Bi rastî jî pir bala me keşa. Yani em dixwazin xwediyê vê profîlê kî Mustafa dibêje nivîs Xwedê nivîsa min tune ye hûn her du tenê nivîsin. Kurê valla nivîsa min tune ye ez hema wisa telefona xwe derdixim tewa tiliya xwe danim ser ez bêjime Dilşa xwişka min tu çi dike baş e înşallah çi nerehetî de. Dayê dayê tu çi dikî? Perîxan wê telefonê veşire Perîxan. Bi rastî jî li ser profîla wêneya gulekê hebû. Li şûna gulê wêneyekê hebûna me yê peyda bikirana. Mistefa, Mistefa behsa gula min dike. Min vê rojê gulek avêtibû ser vahşaba xwe, êca wê dîtiye. Erê, erê, min gulek avêt ser vahşaba xwe, min binî de jî nivîsî cejna we pîroz be ewqas. Na, ne wisa bû. Ê ez nizam Mistefa ez. Be ku bû? Mistefa. Perîxan, Xwedê vê meselê de çewtiyekê. Çima? Ya ku ez pê dizanim Heger ku bi girtina me van tena kes serê xwe yek kes nayê te vê malê. Xwe ez baş dizanim eger ku bo girtina me hatiman wê bi tang û top û helîkopter û esker wê dormandorê me girtiban wê wisa hatiban. Lê ez vê ya baş dizanim ku ew ne xudanê xwe wê cesaretê ne. Ê tamam bavo bisekine ez pirsim. Nika bipirse kurê me bipirse. Xweşiya. Cesareta xwe cesaret pêxe. Gelo win ji bo vê ji bo vê meseleyên wisa win Tenê ne, yanî tu xwe tenê ne, ji bo meseleyên wisa hûn tenê ne, em sê kes in ji ber wî yek bes e. Yo, helbet ez tek û tenê dikarim vê meseleyê çareser bikim. Lê divê hûn jî alîkariya min bikin. Weylo, we bihîst dibêje çi? Dibêje ez tena serê xwe dikarim we hemiya. Tamam kurê me. Çi dikî? Kurê heta te û xwe de bi min nibe carê xwe bigre berî xwe xwe de pişt me. Em hişin sakî min piçekê bêdeng bin. Ez benî me mesele fam kir. Xuda em hatine we jî baş dizanin ka hûn ji bo çi hatine. Lê bi kilamê qedîm ev kesê ku hûn lê digerin ne li vê malê ye. Xanima min nexweş e, ê min jî gelek nexweş e, te ew derê wê hêla vekirî ji kerema xwe ka da ke em jî derê xwe bigirin. Ev Em çi bikin? Lê dema ku ez ketim bînayê, min ew profîl nîşana kesekî da, min got ew xwedê vê profîlê kî ye? Vê malê nîşanê min da. Weyla cîranê me me hîpar kirine. Ya Rabî Xwedê tu qebûl neke. Walla ya Rabî ma cînar vê serê cînarê dînîtin. Te ser derê vê dinyayê dîtiye ku cînarê te rabî Biçîtin şikayeta te li ba dijminê te bikitin êrê. Wala me însanetî wiha ye, ma çanda me de şikayetkirin heye. Xwedê qebûl neke, ez ê hemûya ji hevaltî derxim. Ez ê hemûya ji hevaltî derxim. Derxe dayê. Derî xe, derî xe. Ana hûn çi dibêjin? Yanî ew qas sal ez vî karê dikim lê tiştekî wisa nû dibînim. Ana çend kes heye dixwaze li şûna we be hûn dizanin? Çi? Ma Xwedê jê standiye. Kî ev dixwazî dixwe bikete şûna me, dastê wê kelepçê bikirin û bine hefsê. Kî dixwaze bikeve heps û zindana? Ya hefsa çi, zindana çi, ji bo Xwedê hûn çi dibêjin? Ya ka deqeqê bisekin. Ço ekîba xwe bî. Ço ekîba xwe. Ap. Ê. Ah, ev profîla kê ye? Yê kekê Salih e. Keçê anav gotinin av me da heye qey? Ji ku zanim kekê Salih. Gote di vê taxê de kesek heye helbest dinivîse. Min ji mala we nîşan da. Ma ne tu her tim di taxê de tu helbestê xwe ji me re dixwînî? Çi? Helbestê ku ez dinivîsînim? Belê. Kê nivisî? Te nivisî. Kê nivisî? Min nivisî? Erê te nivisî. Erê bi Xwedê min nivisî. Erê me nivîsiye. Xwedê ji xwe bêje min nenivîsiye. Te rast nebêje em yê nivîsî. Mala Xwedê ava me peyda kir. Ê ê belê tu çima bersiva peyaman nadî he? Kengî? Ka li telefona xwe binêre. Ka li telefona xwe binêre Ciwan Heco ji te re peyam şandiye ya neşandiye. Ez menajerê Ciwan Heco me. Ciwan Heco helbestên te xwendin. Dixwaze wan helbesta bike stran. Yaw sibê de ez dixwazim viya bibêjim lê we nehişt. Kê nivîsandiye? Ciwan Hecoyê rastîn bû. Min jî got qey kesek beradeye yanî hesabê fake ji min re şand. Ya Rabî. Ê tu çima serî de nabêjî? Wedî Ciwan Heco ji min re şandiye Ciwan Heco. Xwedê ez jê ma şaş bûm ser hemdê xwe çû min got ya Rabî ev çi mesele ye. Cana min got Xwedê ev mesele ne we ye cana jî bi serê min nehatiye. Ê be te serê sibê heta vê gavê te bo çi nehatiye mal xerab me te ziravê dilê me qetan me got. Bavo bavo te bihîst ka te digot hut hutê min kêrê tiştekî Ez qurbana serê hut hutê xwe maşallah hut hutê werê ci were ez qurbana serê Reşreşikê ka were were benê min gunah te kira Xwedê min nezanî min nezanî min nezanî. Keçe ev çi dengê telsîzê bû? Bi Xwedê zabita hatibû taxa me. Dîsa we çi kir? Were me tiştek nekir me çi kir? Kiça min min got belkî yekê bi xirabî şikayeta min. Karûnê serpêya nesekî.